Belê li ser vê serjimêriya ku ji aliyê milîsên PYD'ê ve li deverên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê taybet li Cizîra Rojavayê Kurdistanê têne encamdan û berdewam dike, me mêvandariya birêz Mihemed Seîd Wadî endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya kiriye ku wê bi awayekî zindî ji bajarê Qamişlo tevlî me be. Dembaş mamosta ez xêrhatina te dikim. Bultena Rêbaz de di destpêkê de Di vî demî de ku ev serjimêrî ji aliyê PYD'ê ve têye encamdan, ez dixwazim şiroveya te li ser vê yekê her wiha çima ev dem hatiye hilbijartin, encam û mebest jê çi ye? Silav û rêz ji we re û ji karmendê we re. Gelek spas. Fer. Walla ev tiştê ku an ya ku an hatiye kirin bi rastî Tu tu tiştekî berjewendiyê Kurd tê tune. Ji ber îro perçe sê perçeyê Kurdistanê îro ketî bi destê dijmin e dewletek wek Tirka ew jî dewletek dijmin e yanî. Yanî îhsayê ser çi çê dikin. Yanî dixwazin ku ev ev dîs bêjî bê wela nisbeta Kurda vî gok meelmê wana stîna li ser dikirin digo gotinî wîna gotî wela tu pirsgirêka Kurdî li Sûrî tune miletê Kurd ji ji bakur hatiye başûr. Yanî dê vegere cî wî. Yanî wextê ku dijminê Kurda bixwaze îtîmadê li ser gotinekê bike wê bêje kerem bikin ava ye ihsayê ji wî çêkin ihsayê zêdî zêdî nîvê miletê Kurd derketî ji derve. Yanî ser çi esasî vê ihsayê çê dikin bi rastî tim berjewendiyê Kurda tê tune û şaşitiyek pir mezin e. Yanî mebesta we armanca we ji vê yekê di vî demî de çi ye? Çima ev dem hilbijartine? Ew bi xwe ma çi tiştê ku kirine ê ku bêtir bi Kurda pê dişînin, berjewendiyê Kurda tê tune ewana dikin yanî. Ma ana îro tiştek li mentiqê çê dibe xebera ji Kurda re didin, xebera ji netewiya Kurd didin ji ber ji herêm re didin za çi dikin. Ji ber ku em mişrokê Îranî yê, mişrokê Manzumatê ku dijî ev ê ku dijî pirsgirêka Kurdî nin. Ew jî yek ji wan wan kesê ku dumlê wê manzumê de dixwazin ku tesîda xerabiyê bikin dijî vê bi. Belê. Belê li gorî rêveberiya PYD'ê dibêje mamosta ku ew ev yek kiriye da ku xizmeta xelkê bike bi rêya komînên ku ew bi nav dike. Gelo PYD nikare xizmeta gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bike bê ku bi vê yekê rabe? Xwedê ev komînê wana wek mefarizê muxaberatan e di mentiqê de. Tu xizmet ji milet re nekirine. Tu alîkarî jî bi kes kir nekirine. Berî berî ku mefrezê wan çêbibin û berî ku komînê wan çêbibin ne miletê me bi gerekî xazê bû ne bi gerekî mazotê bû ne bi gerekî nêm bû lê ana îca mayê ê ku ne nêzîkî wan bû ne di kontrola wan de be ne kaxetê didin wan û ne xazê ji wan xweşik ser dikin Du meha hetanî ku karibin qilînek xaz bidin te. Yanî bêtir vî miletî êşandine, esirandine, te'delê kirine. Yanî çi bêjin bê wela ber ku ana bi rastî wextê ku çi karê ku ew bikin meriz metirsiya xwe jê dide ku derara Kurda tê heye. û ev jî yek jî derara Kurda jê tê heye. Kanî ew ê komînatê wan wê çi bikin? Ji xisarê pê û xerabiya pê nekirin. Belê. Belê mamosta çima piştî deverên Kurdî ji xelkê wên vale bû PYD bi vê gavê rabû gelo kî jê xwestiye ev ev gava ku dike xizmeta çi aliyekî dike? Yani gava ku ehdasê sora Sûrî çêbû belkî mentiqa bêtir a ku aram e mentiqa Kurdî bû. Evana hatin sulta ki taban rejîma Sûrî teslîmî wan kirin, teslîmî PKK kirin, PYD kirin. Ji dêvla ku miletê Kurd giş bimaya milet jî hecîrî çima? Ê girtin û ê kuştin û çalakî çalakî çi çalakî bûn bi dû wan ketin heta giş mentiqe vala kirin. Yanî xort nehiştin. Ê ku îca ji xwendin ji bo xwendinê ê ku baz da xwe da ji bo zarokê xwe bi xwendin bide. Yanî tiştek hat kirin zêdî ana kî jî bêje bê zêdî ne zêdî nîvê miletê Kurd ji derve yê yeqînek zêdî nîvê miletê Kurd ji derve yê. Yanî zêdî bi ekîd yanî ji ber ku mal tune ku zêdî nîvê wana ne ji derve bin. Ya Barzanî ne ya li Kurdistanê ne ya li Ewropa ne ya li Tirkan ya. Yanî gijî û serê 80% 90 jî kê sebeb ew in. Yek ji ber leşkeriya wan î neçar bazdan, yek ji bo xwendina zarokê xwe bazdan, yek ji fiqra ku warê ku tê derbasbûn bazdan. Yanî îca wê çi karibin xizmetê bikin û çi hêvî di wan de hebe. Belê. Belê yanî armanca xwe birine serê û devervale kirine û piştî wê dest bi vê amarê kirine. Ne tu ne tişkî gelkî şaşê daîmen îhsaiyat gava çê bibin di welatekî vênek aramî tê hebe vê miletê wêna li istiqrar tê hebe ne çola ketî bê yanî kanî ana çêke zêdî nîvê miletê kurd bêj bi wela serê sedî mesela cezîrê de milyonek ew di menatiqê kurdî de milyonek insan heye Mana xwe muqareneten bi ereba re jî wê înca ereb ji ber ana nisba wan demografiya wê hatî guhertî salhê ereba re. Kurda baz dayê ew ereb tê dewsa wan. Belê. Mamosta ez dixwazim vê Serê Kurda dikim serê ereba re. Belê. Berdewam. Belê mamosta ez dixwazim vê pirsê jî ji te bikim gelo eger heye ev serjimêriya ku niha ji aliyê milîsên PYD û rêveberiya wê ve têye encamdan li deverên Kurdî bibe bingeh ji bo rêjeya Kurdan li Sûriyê? Zanê wextê ku gotina me'lmê wana a Abdullah Ocalan wextê ku got bi pirsgirêta Kurdî li Sûrî tune ji bakur hatin vê de te nas kir. Wextê ku hinek dixwest şerê Kurda bikin û bêjin bê Kurd erdê wan li vir tune ye şerde bi gotina wî dikirin. Ana jî metirsî heye gava ku Nisba îhsayê derkeve û miletê me girt çolaketî û bazdayî û gelek jî jî narin xwe naspêrin wana ji bo ku îhsayê ji wan çêke. Wê bêjin wê karibin wê çaxê dijminê Kurda bêjin bê va nisbeta ku cemaetê we çêkirine ev nisbeta we hevqinde. Metirsîk pir mezin jê heye. Belê. Belê mamosta Mihemed di vê rewşa niha de ya ku deverên Kurdî tê de û bi taybet li ser vê serjimêriyê çi ji ENKS'ê em bêjin eger Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye be eger tevgera Kurdî bi giştî li Rojavayê Kurdistanê tê xwestin da ku vê yekê rawestîne da ku miletê Kurd neyê xapandin û ev serjimêrî heger neçe serê û ji bo aliyên din neyên neyê radestkirin da ku bibe bingeh ji bo rêjeya Kurdan. Xwedê me gelek tişt di xwe derbas kirinin yanî gerek tevgera kurdî û ben kesê yada yanî li xwe vegere yanî karekî din karibe bike karibe ev tiştê ku bi serê gelê kurd hatî bi rastî anha em di xeterek pir mezin derbas dibin. Xetera kurdî gelek ser xeter ser pirsgirêka kurdî gelek heye. Heger em bêjin divê yanî ê ku jê tê xwestin karibin bi vê wacîbê rabin dîşê em kesê gerek pê rabaya û lazim e lêvegerekî ji xwe çêke û heta kînga wê vî tişî bibe. Divê li deriyê dewletê xîn, dewleta xînê, dewletê Umem Mutehîde xînê ê ku karibin rola wan hebe karibin vê vê mehazirê bi serê vî miletî tê kirin bisekinînin. Yanî tê xwestin ku tevgerek gelkî xurt çêbibe ji bo ev ev xetera han li ser vî miletî hebe. Belê. Gelek spas ji bo birêz Mihemed Seîd Wadî endamê Komîta Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku tê mêvanê Bultena Rêbaz bû.